Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd, ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me îro li ser çalakiyên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê çi çalakî encumenê kirine û her wiha rêgirtinên PYD'ê ji wan çalakiyan re. Mêvanê min li stûdyo Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li stûdyo mêvanê me ye. Doktor tu bi xêr hatin. Ser sala ser çawan. Doktor çalakiyên we wekû Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di vê dema dawî de li Kurdistana Sûriyê gelek bûbûn, her wiha PYD jî gelek rêgirtin jê re kirin. Ew çalakî ji bo çi bûn? Rojbaş, bi rastî Encumena Niştimaniya Kurdî ketibû haletekî gelekî lawaz û bêçalakbûn û dî ew umîda ku cehda Kurdî da ser Encumena Niştimaniya Kurdî bi rastî wilo hinekî xelk bêumîd bûn ji Encumena Niştimanî. Lê piştî Kongra Sêyemîn îdî hêdî hêdî Encumena Niştimaniya Kurdî karîbû Ew çalakiyê xwe vegerîne, nav û dengê xwe vegerîne şeqamî kurdî û taybet jî piştî ew yanî ew xirûqatê PYD û ew teserûfatê PYD ê yek alî, ew biryarên nedîmuqrat, ew biryarên îstibdadî, dîktatorî ku girtin. Belê ew çalakî ji bo wa biryara bûn ya jî ji bo vegerandina çalakî? Ême ew biryar ji bo siyasatê PYD'ê bûn. Belê. Ji siyasatê PYD'ê yanî ji revandina zaroka û tecnida îcbarî û ew derabê ku li ser xelkê datînin û îzaca xelkê û seyteratê wan û Êdî ew edleca xwendinê û yanî ew hemû ew teserûfatê wan î ne meqûl ku encûmen li dij radiweste bi hevdû re ew çalakî navê dijî siyasetên PYD li Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî çalakiya ewil ku derketin şeqamê, derketin cadê çalakiya yekemîn ewa weke jiyaneke nû. Yanî nû ve jî li nav xelkê êdî. Belê tu behsa xwenîşandana bajarokê Girkêlekê. Belê a Girkêlekê ku ez dikim bi rastî jî wek piştî fitrak dirêj ku li cadê bezr bi wenda bû ji nişka ve hate ser cadê û bi hêz bi qewet hat. Û taybet jî a Tirbespiyê. A Tirbespiyê jî piştî a Girkêlekê bi çend rojekî carek dî daket yanî êdî. Encumena Niştimaniya Kurdî vegeriya şûna xwe yî normal, tebîî. Ew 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 ciyê ku dibê ku dagire yanî ew weke ême her her tişt ji dest me derketiye giş destê PYD'ê de îdaret li emr el waqi ez jê bibêjim. Ême wek rolya opozîsyon jî me nema karîbû bilîste. Belê PYD çima wa çalakiya bin pê dike? Îca bi îtîbar hemû îdara PYD'ê îdaretekî faşil e. Xelk lê aciz e, xelk qebûl nake, hemû tişt bi qewetê ferzî ser xelkê dike, bi hêz ferdî ser xelkê dike. Yani ti karek xwe bi demokratiyet nekiriye û xelkê ditirsîne û bi di riya kuştinê re, di riya revandinê re, di riya girtinê re, zîndankirin û her wiha ta tu çi bixwazî dikin. Lê wextê ku xelk beramber wê derketin. Êdî xelk jêr got min ji te natirsin yanî ewel ew got tu çiqasî zalim bi bes li berî te li dijî zalima em derketine li dijî rejîma Be'es û Beşar û ewana. Ew derketina Encumena Niştimaniya Kurdî li dijî siyasatê PYD'ê li şeqama Kurdî êdî bû alem ji nû ve omîd vegerand ke omîd vegerand Êdî nema PYD nikare xwe li ber ewa xelkê bigire şepola nerazîbûna xelkê. Fe rastewxwe tedexulê eskerî kir careke dî. A Tirbespiyê em zanin gelekî asteng çêkirin, nehiştin ho yanî wesaîlê îlam biçin teswîr bikin, nehiştin gelek alem ji derve dihatin rêgirî li wa kirin û gelek îzhar ji xelkê re derxistin û tehdîd. Belê çalakiyê we wekû encûmen wê berdewam bin? Taban me çalakiyê me ne ji bo Girkêlegê û Tirbespiyê bûn. Lê ewa li wir dest pê bû û wê bimeşe. Ew ê her hemû ciyê ku lazim be li Rojavayê Kurdistan çalakiyê xwe wê bikin û xwepêşandanê xwe wê bikin û wê derkeve dervî welat jî. Belê niha çi çalakiyê we hene? Bi rastî me hebek li Kurdistan jî me xwest em çalakiyek mezin bikin. Yanî me bi rastî xwe jêr hazir kiribû jî ku zêdeyî bi 10,000 însan em daxînin. Bi amadebûnekî xwe jî jêr kir lê ev ev rewşa hanê hat herêm. Me nema xwest em îzaaca şara herêm bikin berê meşakilê ku li herêm hene û ew xwepêşandanê ku çêbûn ê goran û li dijî meqeratê partî û ew tewetira ku li hindira herêm çêbû bi rastî me got em bi tecîl bikin vê fitrê. Her wiha li Ewropa jî Encumena Niştimanî ya Kurdî di cûlana we de ye, di gerandin de ye, di ewê de ye û ez dibêjim îcar li bajarê Hesekê gişî wê çêbin. Wê herin Kobanî û Efrîn û derê dî. Belê niha çi di plana we de heye hûn bikin? Wellahî li gor ew daxuyaniya ku Serokê Encumena Niştimanî Berêz Brahîm Biro da ku çalakiyên Encumena Niştimanî ya Kurdî wê hemû Rojava bigire. Yanî wê li her derê ku Çalakî çêbin li dijî siyasetê emrulwaqe, defakt. Belê Doktor beriya çend rojan şandeke Encumena Niştîmanê Kurd li Sûriyê bi serokatiya serokê wê Mamosta Îbrahîm Birro hate dixwest bê Herêma Kurdistanê lê rêgerî lê hat girtin li dergehê Sêmalka ew şand hat vegerandin. Ew şand hatina ew şandê ji bo çi bû û ji ber çi hat vegerandin? Ew şande Serokê Encumena Niştimaniya Kurdî bû û şanda peywendiyên derve. Yanî li Komîta Pêwendiyên Derve bû. Hatibûn çaw yanî çawpêkeftin yanî dîtin. Liqaat hebûn li gel konsilên Ewropî, li gel hêzên siyasî Kurdistanî û mumkin e ziyarak biçana Tirkiye jî. Li Tirkiye ew hêzê hewpeymanî û Amerîkî û Brîtanî û Fransî û ewana bibînin. Ê PYD dixwaze yanî encûmenê pûç bike, encûmenê bêhêz bike, encûmenê rolê encûmenê nehêle ne li hundir û ne li derve. Wel a li hundir bi qeweta xwe ya eskerî, bi hêza xwe ya eskerî, bi şewitandina mekteba, bi girtina mekteba, bi revandina xelkê, bi darê kotek nehêlin kes kar bike. Ê ê derve jî wextê ku şandekî me ê derkev derve yanî rêgiriyê lê dikin û yanî wek em bêjin rêgir çi dibên qita turuq nahêlin wefdek dîplomasî ku temsîlekî şer'î miletê xwe dike normal karibe her rû were Carê ku bê kêfa wan ê berdin nê kêfa wan wê rêgiriyê lê bikin ku neyên li derkevin derve. Ê bi rastî ev jî yanî dide xuyanîkirin ku ev hizb ne hizb e. Nikare jiyanekî normal li komelga peyda bike, nikare jiyanekî demokratîk li peyda bike. Ev diyar e ku ev e ecindeyeke, ewamir ne ji wê ne ji cem wê ne, ewamir jêr ji cîkî dî tên. Çi bikin, çi nekin, ji ber vê yekê teserrufatê wan bê berpirsiyarî ne. Yanî heger ku rêgirî li şandekî yan li Komîta Pêwendiyên Derveyê ê Encumena Niştimanî bike û Encumena Niştimanî bi vî ayî lawaz bike bişkîn. Baş e Encumena Niştimanî kare şandekî xwe li dervî welat damezrîn û êdî bes her welat eslen. Yan jî qesda wan ino kes dibê li welat nemîne. Yanî di her du haleta de dide xuyanî kirin ku ezmûneyekî faşil e, hukmekî dîktator e, ne hukmekî dûrî şer'iyetê, ti şer'iyetekî xwe nîne. Ev ecindayekî ku bi rastî jî tê diyarkirin ku ew etrafê li dijî qediya kurdî ew in ê ku yanî bazarê wê dikin, ew in ê ku ewamira didinê ew bes cîbicîker e. Yanî bes muneffiz e. Muneffizê van ewamiran. Belê. Belê Doktor, Rêveberiya Dergehê Sêmalka ya PYD'ê dibêje ewan şanda encûmenê ruxsat ji wan nestandibû ji ber wê yekê nehiştin derbas bibe. Diviya ruxsata ji Amûdê bistên, ji rêveberiya wan bistên. Însanên diktator her karekî xwe bike gelek heceta karê jêr bibînin. Encûmena Niştimaniya Kurdî ti carî iznê ji wan nastîne. Bê izin derbas dibin, bê izin derin û tên. Yanî wexta roja ku bixwazin bê iznê bibin yan roja ku nexwazin iznê nebin derbas nabin. Mesele ew ne ew e. Mesele ino dibê ku her tişt di wir de li bin destê wan be, her tişt wek wan be, her tişt ti kesekî ji xwe pêv nehêlin û her tiştî weke xwe birêve bibin. Lê ew ew tişt bawer nakim karibin wî tiştî. Doktor tu dibêje her tiştek divê izna we be. Ev çalakiyên we, ev xwenîşandanên we li Rojavayê Kurdistanê hûn ruxseta we distênin? Na nexêr ême bê ruxset em derdikevin tu car jî min ruxseta wan nasînin. Li ber ku ew ne ew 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 hêza demokrat û şer'î ye ku şer'iyetekî xwe hebe em herin jê şer'iyetê bixwazin. Ême şer'iyeta me bi me re ye em opozîsyon in em li dijî desthilatekî ne şer'î şer dikin. Belê doktor bes ew wa opozîsyon jî qebûl nake. Opozîsyona çi? Ew her ma ew ew te qebûl nake. Bi çawa te opozîsyon qebûl bike? Li ber ku zane ku opozîsyonê qebûl bike ciyê wê namîne. Ji ber vê yekê musteed e her tişt bike. Yanî wek got Bişar çawa bi opozisyona xwe bike em em ême em di wî di wî waqeî de ne di wî tevkîrî de ne. Yanî her tiştek xirab karibe jê vê wê bike. Ku bes karibe biserifîne ew ê bike. Bîma fêhim kuştin û talankirin û her tişt. Yanî ku ew ew hizba ku xwe dike hizb bi nav hizb e. Ku zarokê te birevîne malê te Destê xwe bid ser. Jiyana însan jêr erzantirîn tişt li ba wê jiyana însan be. Yanî wek berî du roja ji yekî ji Hesekê re bê kurê xwe bîne bişîne eskeriya me. Kurê xwe revand li derve. Piştî ji ber ku kurê xwe revandî derve îsabak ji PYD'ê werin di mala wî di wî bikujin. Yanî baş e kîjan rojê behs tiştekî wisa bi serê me kirî. Belê yanî PYD dibêje ji behs xerabtir in. Yaxî tiştê ku PYD me kirî behs me nekirî. Mana ji bo çi em kwîr in? Çima em em ji bo çi yanî yanî go ber go kurd e dibê got li ser ew ew nek baş behs û nîzamê behs û nîzamê Bişar el Esed. Yaxî tiştekî me kêm nebû. Yanî xwendinê me hebûn, medarisê me hebûn, misteşfeyatê me hebûn, çandiniyê me hebûn, eskerî hebûn. Me diçûn eskeriyê. Bes du sal e tu diçû eskeriyê, her mehê carekê tu dihat izin, tê pere bida dabtê xwe, tu li mala xwe bû, te karê xwe dikir, te eskeriya xwe dikir. Yanî te diçû wek ku ev alem gişt tu diçû eskeriyekî normal dikir û tu dihat. Beynema va eskeriya wan tu nizanî tu ji bo çi dere, tu ji bo kê dere. Tu dîfaa kê dike? Xasen piştî şoreş çêbû 2011 û vir de. Îdî alem xwe dide ser hev her kes dixwaze meksebekî netewî bi dest bîne. Ê êwan hatin li dijî mekasibê netewî rawestiyan. Yanî ana bera PYD'ê bêje ê em dixwazin iqlîma Kurdistanê ava bikin li ser benemayekî kurdî, kurdewarî hemû kes destê xwe bidin hêzê kurdî. Yanî kes ji vê na baz nade. Belam ê Bi ecinde were ku tu derkeve şari'ê li dijî rejîmê raweste, bê pêşiya te şer bi te bike li şûna rejîmê û te bi Erdoganiyê îtîham bike. Yanî daîmen berê tekoşîna te rast dide cihekî ne rast. Yanî daîmen ew bes bergirî dike, bes rêgirî dike, bes nehêle karê te herin serî. Yanî bi rastî jî ji gor siyaseta PYD'ê ku ev çar sal hatiye Herêma Kurdistana Sûrî û ew karê ku li Herêma Kurdistana Sûrî dike ew hatiyî tenha Kurdê Sûriya nikaribin ew xewnê xwe yî netewî bi cî bînin. Yanî îro em dibên Kurdistana Sûriye. Baş ma maqûl ez bêjim beşekî Kurdistan Kurdistana Sûriye ku Ereb lê bûn zêdetirî Kurdan. Çi kurdîtiya vî îqlîmî ma? Hikûmatê erebî li Sûriye û hikûmatê Beas 70 salî nikarîbûn ereba bikin zorîne. PYD di sê sala dihat ereb kirin zorîne, kurd kirin kêmîne û hîn berdewam in. Û ev weke meksebekî ji xwe re hîsab dikin yanî. Yanî ev çi mekseb e? Mekseba yanî ji vê xiyanetê meztir heye got welatê xwe xortekî tê nehêle, gencekî tê nehêle, kes lê nemîne û ew ê mane. Her kes çentê xwe hazir kirî ku ji ber baz di. Belê doktor em bê ser vê yekê bisekinin em ê niha her navberek û carek dî li te vegerin. Belê temaşevan hêja navberek û em car dî li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek dî em ê li mêvanê xwe Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vegerin. Doktor car dî tu bi xêr hati. Me niha behsa koçberiya xelkê dikir te ew jî te xist stûyê PYD'ê de ji ber çi Di vê tiştê hemiyê tu bêje koçberiyê hatina ereba her tişte li. Kurdistana Sûriya ku Rojavayê Kurdistanê çêdibe dibêje PYD kiriye. PYD zarokê xelkê dibê didê kuştin. Ne ji bo ku Kurdistanekê ava bike. Ji bo netewakê demokrat, ji bo kantonekê ku ew kanton ne kurdî ye. Ew dibînin ew kanton roj bi roj bi wê siyaseta xwe yî ne kurdî Kurdan jê tehcîr dike. Tehcîr. Belê. Koçber dike. Yanî ne gog mesela zane ku wê xelk baz din, rêgirî li wan nake gog baz nedin. Qaçaxçiyê wê ser sînor in, ew ê ku baz jî perê xwe ji wan distîne. Yanî tîcaretê bi miletê me dike, tîcaret. Û ecindeyek li ser wê heye, wê ecindê cî bi cî dike. Yanî eger ku hizbekî piçek berpirsiyariyetiyekî netewî heba, aya wê bîr nekiraya exrem çi dikin? Her şeqamê kurdî ka biner kurd lê ma. Belê doktor we wek we encûmen. Dibiner zimanê fermî li Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlî got bûyî zimanê erebî. Ma axir ew nabê çi dikin? Yanî jî meselê kurdî û kurdewarî ji wan ne gelekî giring e. Ê ma xuta got ev gijêr ne giring e û hîn jî berdewam e li ser wê siyaseta xwe şaş. Belê. Baş e yanî. Ev ev çi ye yanî ev roj ji bo çi bi nafikirin ev çi ne ev kî ne ev an çi dikin ji bo çi hatine kê wan şandiye axir dibê em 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 raya xwe bê tirs bidin. Belê doktor hîn wek ENKS'ê we çi ji bo vê yekê kiriye ku devera kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku Kurdistana Sûriyê neyê te'rîb kirin? Îdî te'rîb bû. Belê. Yanî. Hîn dikarin çi bikin? Wellahî hela wehîd ew e ew pêşmergê Rojava ku li vir hatî tedrîbkirin Vegere Kurdistan bixwazin nexwazin. Yanî mesela be birakujî mirakujî Kurd wî te kuşt. Wî te nehişt. Wî te nehişt erdê te teslîmî xelkê kir. Erebî dî xaniyê me dikirin, erdê me dikirin. Ew jî xortê me tehcîr dikin û mala me tehcîr dikin û ew ê gok derdikeve derve jî destê xwe didin ser xanî ji xwe re teserûfê pê dikin. Û gotî me erdê xelkê jî bibin. Belê hîn karin çi bike? Yaxî anha tu çi bike? Ew te dajo herba birakujî. Belê. Yan jî wê te tune bike. Yan tu bê herba birakujî ter bike û yan jî wê te tune bike. Li her du halet tunekirina te ye. Îdî de ji xwe re bifikire tê çi bike. Tê xwe qebûl bike ku tu tune bibî. Belê kîjan ji bo encûmenê baş? Ana ême encûmen çêbûyî ji bo parastina miletê Kurd, ji bo parastina Rojavayê Kurdistan, ji bo parastina Herêma Kurdistana Sûriyê. Ê wexta ku em vê nanekin ji bo çi em hene? Belê. Yanî ji bo çi em ê hebin ku em vê nekin? Wexta em vê nekin mana wicûda me nîne. Êdî bi rastî dibê ku ev encûmen bi zûtirîn kat hevpeymanên navnetewî bibîne, hêzên Amerîkî, Herêma Kurdistanê, Wezareta Pêşmerge. Êdî ev pêşmerge herine nav Kurdistana Sûriye. Eger ku neçin bawer ki piştî çend mehekê dî yek Kurd namîne. Belê doktor beriya çend rojan duh we du qunsulxaneyê du welatên Ewropî li Herêma Kurdistanê we dît. We çi ji wan re got, ewa çi ji wan re got? Li ser vê yekê tişta li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Ême me raya xwe li ser şoreşa Sûrî ji wan re got, me raya xwe li ser rewşa Kurdistana Sûrî me ji wan re got, me şerh kir Encûmena Niştimanî ya Kurdî kî ne, çi ne, çi partî ne, çi ehzab in, bernamcê me çi ye, PYD kî ne, çi ne, çi dikin, çawa nakin, peywendiyê me wan û ew elaqatê me wan û ew nakokiya la me di ew peymanê me wan bav re wajo kirin û her ku li vir erê dikirin diçûne Sûrî li dijî radiwestiyan û ev mesela tehcîra a bi erebî dibên muxîf. Yanî genc li welatê me neman. Kurd lê neman. Me dawa kir ku ême pêşmergayekî me heye ev alîkariya vî pêşmergî bikin bi sîlah, bi çek, bi bi rahênan, bi teîda qediya kurdî bikin di riyan ji me re niştimaniya kurdî re. Yanî mesele ême jî amade ne û berê jî em amade ne û li vir jî em amade ne. Ev hêza me pêşmerge hêzekî leşkerekî xurt e, şerê DAIŞ dike, 80, 90 kîlometr li berê dijî şerê DAIŞ ji Musil û heya Şingal li destê pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan de ye, bi dehan şehîd in, bi sedan birîndarê xwe hene û anha amade ne herin bergirî li Rojavayê Kurdistan bikin û şerê DAIŞ bikin. Belê ev tişt we ji wan re got, ewa çi ji wan re got? Bi rastî tefahumekî gelekî mezin ew dikin. Ew zanin ku PYD çi ye û PYD çiqasî siyasetekî xwe yê teng heye ew heye. Lê Ewropî ji tiştekî ditirsin. Belê, ew jî. Ewropî ji DAIŞ ditirse. Îja ev DAIŞ ji PYD'ê re ya nesîb derket. Bi rastî ya nesîb jê re derket. Yanî bes şerê DAIŞ dike, belam şerê DAIŞ PYD nehatî ku şerê DAIŞ bike. Wextê ku PYD hat DAIŞ nebû. PYD hat rejîm parast. Li pişt hatina PYD bi du sal sê sala nû DAIŞ hatî çêkirin. Îdî DAIŞ jî her kes zane rejîm çiqasî piştgiriya DAIŞ dike. Eva ez dibêm ji kes kêrxafî nîne. Û her kes jî dizane çiqasî PYD, siyaseta PYD û rejîmê bi hev re mutedaxil e. Yanî du hêzê ku şerê hevdû dikin bes melimê wan yek e. Melim Ebû Ebû Hafiz e. Belê rejîm jî dibêje şerê DAIŞ'ê dike. Rejîm jî şerê DAIŞ'ê dike belam eger te şerê DAIŞ'ê kiriba ya rejîm ka ma te rojekî bombak avêtiye Reqa, te rojê bi bermîlek avêtiye Reqa, te rojê bermîlek avêtiye ciyê dînê ku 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 DAIŞ tê de ye. Yanî ev meselana dibê şerê DAIŞ çavê me kwîr neke. Got bin şerê DAIŞ re PYD hatiye tesfiya qediya Kurdî li Sûrî dike. Belê doktor ez bawer im va çend rojê bê hevdîtinek we bi Konsulxaneya Rûsî li Herêma Kurdistanê jî heye. Ew hevdîtin ji bo çi ye? Ew hevdîtin jî weke wan konsuleyanê tînê me em dixwazin xuyan bikin ber ku PYD çûyê li Ewropa gişî û li ba hêzên xerbî û em îro em şerê DAIŞ dikin û Encûmena Niştimaniya Kurdî tê şerê me dike û got ev pêşmergê wan werin wê şerê me bikin em nema karin şerê DAIŞ bikin. Yanî siyasetekî mudellil, siyasetekî dirovan, siyasetekî nerast bi hemû diplomasiya dinyayê dane naskirin. Lil esefî şedîd ev encûmena me niştimanî ku ku di wek ehlil kehf di xew de ye, carekê her şeş meha wê wê şandekî wê were wê her konsulekî bibîne û dîs vegerire hundir Sûrî cara dî derkeve PYD rê lê bigire. Belê. Yanî ev ne ne kar e. Ev ne karê eleqat xaricî ye. Eleqat xaricî dibê ku li hewa bê. Û li derveyî welat be. Nabî ku her şeş meha carek ger qunsulekî bibînî û ji min re vegere. Belê doktor heta niha hûn di xew de ne yan na? Lilesef ne ku em di xew de ne belam ew ê ku vê encûmenê bi rê ve dibe di xew de ye. Belê. Nabî wisan rawestin. Yanî dibê karekî şev û roj bê kirin. Çi ji we tê xwestin? Ji me tê xwestin dibê ku em êdî bes hege ê got xew de be êdî bes e. Yanî hemû Wê diplomasî dinyayê me qebûl dikin. Hemû hêzên herêmî dinyayê me qebûl dikin wek hêzekî mu'tedil, miyanraw û wek terefekî îhtîmal ser bê kirin, wek terefekî bawerî pê tê kirin û helîfê me Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Mesûd Barzanî her kes jî dizane ke ew qewetekî mezinî ji me re di diplomasiya navnetewî de ye. Ê baş ka em çi dikin? Ev hemû ev destkeft di destê me de ne ka me çi îstîfade jê kirî. PYD PYD got her kes zane kî ye beşek ji pkk muteheme di hemû welatên Ewropî û Amerîka û Tirkiye û welatên dinyayê de got ji wan dibêjin weke terorîst. Lê xwe çûne îro bi Ewropa dane qebûlkirin. Ême ew kesê ku xelk dibêne wela vana mu'tedil in, vana demokrat in kes me xweş nas nake. Yanî bira bizanibin Ku ew ji me çalaktir in. Belê doktor bi kurtahî hûn ê çi ji Rûsya bixwazin? Em ê ji Rûsya bixwazin ku wexta alîkariya Kurda bike nabê ku di destê PYD'ê bigirî. Belê. Heger ku bi rastî Rûsya dixwaze alîkariya Kurda bike, mumesilê xwe yê şer'î Encûmena Niştimaniya Kurdî ye. Encûmen jî di îtîlafê de ye doktor. Çawa? Encûmen jî di îtîlafê de ye. Encûmen di îtîlafê de ye lê esbab siyasî ye. Belê. Li ber ku îtîlaf îro mu'teref e di alemî ye, 180 dewletî îtîraf pê kiriye, mehwerê tefawudê ye bi Umem Mutehîdê re û bi nûnerê Umem Mutehîdê û Îtîhad Ewropî. Rûsya piştgiriya rejîma Sûriyê dike û tu dibêje PYD û rejîm hevalbendê yek in, hûn daxwaza alîkariya Rûsya dike. Gelo Rûsya wê tiştekî bide? Ême em ne dijî Rûsya ne û em ne dijî mesalheyê Rûsya ne. Ême wek Encûmena Niştimaniya Kurdî dibê ku em zanibin Rûsya Nehatî Sûrî ji bo çavê me ye reş. Rûsya tê mesalhê xwe biparêze. Na bi ti şeklî em li dijî mesalhê Rûsî derkevin. Doktor hûn nêzîk in yan jî PYD ji Rûsyayê re? Ême dibê ku em bi çi şêwe xwe nîşan nedin ku em dijî Rûsya ne. Welew ku em li Îtîlafa Sûrî de ne. Welew em di Îtîlafa Sûrî de ne, mewaqifê me hene. Ji ber vê yekê ême em dixwazin bi Konsulê Rûsî rûnên. Em ê daxwaz jî bikin ku em herin Moskow bi Wezareta Xaricî Moskow rûnên. Ême weke Kurd dostê miletê Rûs in. Ne li dijî mesleheta Eger axaftinek te dawî hebe. Axaftina min ê dawî eger ku ew carê şanda pêwendiyên derve hat welat nabe veger welat. Eger ku vê neqlê hat, heger ku perê wan tune bin herin dewletên Ewropa û bê pasportin vîzeyê wan nebe, 39 qunsul li Hewlêr hene. 60 hizbê Kurdî û Kurdistanî li Hewlêr hene. Bera bên vê alemê bibînin. Belê. Dest xweş doktor. Sor çawan. Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li mêvanê me bû gelek spas. Spas. Xelê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimînit xêr û xweşî.